Rêknedan bi akinciyên qeza Amêdiyê ji bo avakirina xaniyan bûye yek ji arîşên here serekî li dev hawlatiyên vê qezayê ji ber ku mawê zêdetir ji du salan e bi mebesta diyarkirina cihên şînewarî di nava senterê qezayê de rêk bi hawlatiyan nahête dan avedanî di nava bajarî de bihêt kirin. Ji ber hindê di niha de jî kar li ser wê çendê dihêt kirin cihên dîrokî yên vî bajarî bihên diyarkirin û rêk bi hawlatiyan bihêt dan li dîf rênmayan avahiyan ava bikin da ku Amêdiyê bimînît bajêrek dîrokî. Zî bilez bigehîne hindek biryarê serekî da hem hawlatî bişêtin destkarî milkê xwe bikin eger viya tiştekî bikitin belam eynî wext jî em bo hawlatî ron kîne ve çawa di destkarî de destkariyekê nacih bitin ino ew parî lê serf dikitin. Bişêt yanî berhemê wê bêtin ne bi zerarmend bitin û ne tiştekî bikitin wisa texmîn ne wekû tiştekî ilmî û zanistî û giştî bitin yanî peywendî gel êkû dû bitin. Ji layekê wextê ew hawla tişê tenmiye bikitin cihê xwe erdê xwe milkê xwe hikûmet jî bişêt xedemata bigehîntin û ew tişte jî pere pê bidin bişê mustaf bên sayih bên ewê dî bin ne biçit meten metamekê vekit û mezin kir piştî sayih bûyîneyên Dibite xesaretî. Fe em vê hemiyê diraset kîn pêk ve gel şênewar bi heyf nuqte û resîdê vî hawlatî bû teniyê zêde kîn. Wextê hawlatî û şar û beşêt şarî hemî pere pê hatine danê ekîd jî qaymeqamiyet di pêş kevitin, şar di pêş kevitin, xelk di furaset emel hebin ev tişta hemî dikin. Ew du sal ke rawestay netîca wê dibite ew dî Sûdmendiyekî bi rastî bitim gihte netayicê di encamê di baş. Du sal e bi ragirtin ya wekî dibêjin ya hatiye dan bo avakirina avahiya. Ew jî merema wê ew bû ku em ew tiştê di giring ew di nav bajarî de em document keyn. Wekî dibêjin tefasîlê tu wê em resim keyn. Çiku heta nûke çi xerîtêt wekî dibêjin yê tefsîliyê di bajêrî nebûyne. Nebû bînayeta û ne heta bû îstixdama bînayeta li ser Amîdiya kevin. Her sê rêveberiyên bajêrvanî û geştûguzar û şiwênewar kar li ser wê çendê dikin cihên dîrokî û ew xaniyên kevnên vî bajêrî bimînin da ku resenatiya xwe ji dest nedet. Wek dihêta zanîn ku bajêrê Amêdî yek ji bajêrên dîrokî ye û çendeha cihên dîrokî lê hene, lê daxwazî dihêt kirin ev kare di demek nêzîk de bi dawî bihêt ji bo hindê dest bi avedaniyê bihêt kirin. Dildar Arif Kursat News, Amêdiyê.